Dema we xweş be bînerên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn. Bînerê me mijarê ku vê hefteyê em bişopînin di derbarî komploya navnetewî ya li dijî Rêber Apo ye. Di 15 Sibata 1999 de Rêber Apo bi komployeke navnetewî dîl hatiye girtin û îroj 25 sala bi dawî dike û derbasî sala 26an dibe. Lewma jî bînerê me me dixwest em vê mijarê bişopînin gelo armanca wan dewletên komploger di kesayet yan jî di şexsiya Rêber Apo de çi bû? Çima Rêber Apo dixwestin çi bikin di şexsê Rêber Apo de gelê Kurd çawa bikin, nameyeke çawa bidin wan, lê rastî berxwedaniyeke çawa hatin. Lewma jî em ê berê xwe bidin xelkên deverê, welatparêzên deverê ew di derbarê vê komployê de çi dibêjin, nerînên wan çi ne, helwestên wan çi ne, bangên wan ji bo azadiya Rêber Apo çi ye bînerên me. Em ê him jî Însiyatîfa Parastina Rêber Apo jî di dawiya bernameya xwe de bibînin. Ew jî kar û xebatekî çawa dikin ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Kerem kin em dest bi gera xwe di nava xelkên deverê de bikin. Merhaba ji te re. Ser çava alo sar. Çawa yî? Baş im sax be. Gelek spas. Em dikarin te nas bikin? Navê min Hecî taxa Lêliyê bajarê Qamişlo. Baş. Abê Hecî mijarê me derbarê komploya navnetewî de ye. Ji xwe di 1999 de Rêber Apo bi komploke navnetewî ji Sûriyê derket paşê hat girtin û radestî dewleta Tirk kir. Ev 25 sal in komplo jî ser Rêber Apo berdewam e. Ji xwe salên dawî jî tecrîdeke giran li ser Rêber Apo tê lidarxistin yan jî birêv diçe. Yanî ji bo vê jî armanca çi ev komplo hate lidarxistin him jî gotina we derbarê vê yekê çi? Destpêkê Bi munaseba 15 Şubatê dîlgirtina Serok Apo em vê rojê reş şermezar dikin. Taban ev dewletê ku tev nava vê pîlanê cihê xwe girtin heta îro jî li hemberî miletê Kurd, li hemberî destkeftiyên gelê Kurd dîsa jî hîn di wa hewldana de ne. Dîsa jî dixwazin ku gelê Kurd bin ax bikin, bê çarenûs bikin. Çima Serok Apo? Çima Serok Apo bû armancê vê komployê? Dewletên dagirker, dewletên ê ê ku naxwazin sîstema ku îro Serok Apo dixwaze li dinyayê de bi cî bîne, bi ser keve, ev dewlet yekser ketin dewrê de. Yanî belkî ana min dibêjin dewra Tirkî a herî kêm di nava vê komployê dewleta Tirka bû. Wê çaxê Ecawîd bi xwe jî got ku wek glokek agir teslîmî me kirin. Ne em karin daqurtînin ne em karin bavêjin. Rola wana belkî tenê rola haris e ji bo girava Îmraliyê. Lê çima lê çima bi taybetî Serok Apo hat hedefgirtin? Serok Apo xwedî yanî nezarîkî nih bû di cîhanê de. Nezariya ku îhtîmalê li ser dîroka civaka dike, li ser hişmendiya civaka dike û ew tiştê ku bi hezarê sala hatibûn wan dakirin di civaka xwezayî de serokatî xwest wêna carekî din vejîne li hemberî hedeseta rasmalî li hemberî vêna nazariyek bû felsefak bû. Van dewletê hanê jî gihan wê baweriyê ku ev fikrê hanê bi ser keve wê rewşa wana gelekî aloz bibe. Ji bo vê yekê ketin hewldanên gelekî mezin, gelên ketin nava komplokî gelkî mezin de ku dewletê herî mezin cihê xwe tê girt wek Rûsya, wek Amerîka, wek Îsraîl, wek heta Ewropa jî destê wa tê de hebû, Yonan destê wa tê de hebû. Ji bo ku vê yanî vê nerîna hanê, vê felsefa Serok Apo di nava çar dîwara de bixwazibin bi sînor bikin. Nêrîna te di dîlgirtina Rêber Apo dewletên komploger gihiştin armancê xwe yan na? Niha ke nezarî yên û ji xwe nagên armancê xwe. Çima nagên armancê xwe? Ji ber serokatî tiştê ku wana hêvî dikir serokatî hêviya wan şikenan. Wana hêviya çi dikir? Digotin em ê Serok Apo bigirin, em ê teslîmî Tirka bikin û şerekî bi sedsala di neqeba Kurda û Tirka de gur bibe ji bo li ser esasê tolhildanê. Bîma nû mesel serokê Kurda hatî girtin, Kurd jî wê bixwazin heyfa xwe hilînin. Serok Apo jî wê nikaribe li ber xwe bide di nava çar dîwara, di nava behrekê de. Lê dîsa jî ew hêviyê wa giş şikestin. Çima? Ji ber baweriya Serok Apo bi doza wî, baweriya Serok Apo bi miletê wî û eynî demê di baweriya miletê Kurd bi serokê wî na ev hêviyê wana giş kenandin. Îro wextê ku em. Salvegera 25 a dikeve 26 a de em em bi bîr tînin. Em bi fikrê Serok Apo îro bi hêztir in. Fikrê Serok Apo îro li di cîhanê tê nîqaşkirin. Nerînên Serok Apo di cîhanê tê nîqaşkirin. Digên digên wê baweriyê û çareseriya va pirsgirêkê di herêmê de bi taybetî di Rojhilata Navîn de heta ê di cîhanê de ev nazariya ku Serok Apo îro pêşkêş kirî. Baş e. Te got Serok ji bo fikreyek wî hebû, projeyeke wî hebû. Ji bo wê projeya xwe komploke li ser hate lidarxistin. Lê îro ro em dibînin li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi fikra Rêber Apo dikare xwe birêve bibe. Ev zêdetirî 12 13 sala ye civaka giş birêve diçe Kurd bi Ereb, Siryan bê ku pirsgirêk. Xelkê vê derê dikarin karekî çawa, xebatekî çawa ji bo keda Rêber Apo bike. Destkeftiyê îro di Rojavayê Kurdistanê di bakur bakur Rojhilatê Sûriyê ku hatî pêkanîn îro em minnetdarê fikra Serok Apo ne. Yanî ana em bînin bîra xwe heger ne ne ev serok ba û ne ev fikrê wî na di mejî û dilê van şervana de ba wê va şervana bi çi nêtê wê bi çi dilî wê bi çi rihî şer kirbana û li hemberî qewetekî wekî DAIŞ ku di dewlet şikenandin û reviyan ji ber wana wê şikenandibana. Wê çaxê em dizanin wextê ev şervanên han ê ku dirin mirinê û bi mirina xwe jiyanê ji me re diafirînin di vê herêma ku em tê jiyan dikin giş bi fedl û bi fedla felsefe û fikir û baweriya Serok Apoyî. Ji bo vê yekê em dibêjin îro wextê ku em dixwazin xwedî li Serok Apo derkevin gerek eynî demê de em xwedî li fikrî wî derkevin. Yanî wek şexs îro Serok Apo belkî di nava çar dîwara de yê, belkî Ev sê sal ti agahî jê nayên girtin, lê îro fikrê Serok Apo di hemî mala de ye. Di mejiyê herî her zarokî de ye, di her dibistanekê de ye, di her zanîngehekê de ye. Îro em li ser wî fikrî, li ser wî fikrê fedekariyê, berxwedanê, em îro gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê em jiyan dikin û em ê bi ser kevin. Gelek spas ji bo te. Saeta te xweş. Saeta we jî xweş. Gelek spas. Merhaba ji te re. Ya ehla wesahla. Çawa yî? Serê min hatin. Gelek spas. Ya ehla wesahla. Em dikarin te nas bikin dest pê kin. Ya ehla wesahla. Bavê Mihemed Raecê taxa Hilêliyê min. Baş. Bavê Mihemed mijarê me di derbarê kompla navnetewî ya li ser Rêber Apo ye. Ji xwe 15 vê Sibatê 25 sal derbas dibin ser vê komployê re. Her kes zane ev komploya bê çawa hate lidarxistin û bi çi rengî birêve diçû. Bi boneya salvegera kompla navnetewî tu çi dibêjê birêz? Em dibêjin ev sala vegerandina kompla ser serokatiyê ye. Di dema pêşî de daxwaziya Dewleta Tirk bû û serokatiyê bê girtin ji bo mafê miletê Kurd hemû kamil biniwisîne. Lê bi vê girtina serokatiyê erê wana şexsê serokatiyê girtin lê bi fikr û ramanê serokatiyê nikarîbû bihata girtin. Û em ke miletê Kurd in em hemû kamil vêna şermeze dikin. Û em dibêjin em dewletê netewî yanî kirin û nekirin di bin çavê wa de û bi alîkariya wana ev tiştaya hat kirin. Destê wa jî di vê tişkê de hebû. Daxwaziya wana ino fikrê û ramanê serokatiyê biniwisînin. Lê bi mixabin miletê Kurd li hemberî vêna derketin û ev mijarê me nî ku anka miletê me hemû kamil derdikevin şer'a û kolana û dimînin û dijî vê vê komplehanê hat kirin. Eva nîşan dide ji hemû dewleta re ino miletê Kurd dû serokê xwe de ne û ti carî serokê xwe wê bimînin dû dê heya serokê xwe azad bikin û ji zindanê azadiyê bisînin. Baş e. Bavê Mihemed gelek dewlet hene bi navê însaniyetê û gelek rêxistin jî hene ku mafê mirovan diparêzin. Rixmî ku Rêber Apo ji bo doza gelê xwe hate dîlgirtin. Rêxistina CPT jî heye û gelek rêxistinên cuda jî hene ku mafê mirovan bidin diyarkirin, eşkere bikin. Ji xwe ev sê sal in jî tecrîdeke giran ne parêzer ne malbat nikare Rêber Apo bibînin. Ji bo wan rêxistinan, ji bo van dewletê ku bi navê însaniyetê wekheviyê ban dikin, tu çi dibêjî? Hevalê hêja, ev li pêşiya çava tê dîtin no ev dewletana li gor mesalehê xwe dirin. Ev ti carî ji bo azadiya miletê Kurd nekirine. Yanî dema wextê ku dewleta Tirk êrîş kirin va siviyê me nî sivîl û van muesesatê me hemû kamil demirandin û rojane. Ji bo meîşeta miletê min î Kurdî ku li vê derê û ê Rojava bilexes ku karibin roja xwe berdewam bikin, dewleta Tirk ku dema wextê ku êrîş kir û hemû kamil demirandin, kes deng ji wa derneket. Û wê ê ku meselen yanî em bêjin ji bo însaniyetê dikin, kes ji wan ji bo însaniyetê nekirin ji me re. Yanî ev dewletane hemû kamil pêşiya çavê wan ev tiştana çêdibin. Û serokatî ne ji bo şexsê xwe kir. Got ji bo şexsê xwe baya, di roja ewil de tirka gotêne got em ê azadiya te bidin te, bes de ji vî mavê hanê bixe û de ji vî doza xwe kamil bixer. Lê bi serokatiyê ev tişt nekir. Got ez ne ji bo xwe kesê xwe dikim, ez dema got dikim ez ji bo miletê xwe dikim. Baş e, wê demê jî banga te ji bo kurdên li her çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên li Ewropayê banga te çi ye ku xwedî li Rêber Apo derkevin? Em dibêjin va miletê me nî kurd Dema wextê ku şexsek ji bo azadiya miletê Kurd doz dike, çima miletê me heya aneka wilo kêmaniyê dixêne di heqê wî nade. Ke rabin kolana, derkevin, dengê xwe pêş alemê kin, no ev serokatiya serokatî ji bo me ev tişt kiriye, ne ji bo şexsê xwe kiriye. Em hêvî in miletê me nî Kurd hemi kamil dekevin kolana û bang kin û doza azadiya serokatiyê bikin. Gelek spas ji bo te. Saet xweş. Elavan. Spas ji we re jî re. Merhaba ji te re. Belê serçav. Sax be. Em karin te nas bikin? Ez Rûdîn Îsa me ji bajarê Qamişlo. Baş. Birêz Rûdîn mijarê me jî di derbarê komploya navnetewî ya li dijî Rêber Apo ye. Ji xwe Îro 15 Sibatê 25 saliya xwe derbas dike. Bi boneya vê tu dixwaze çi bêje ji bo komployê? Ji xwe di serî de em komploya navnetewî em şermezar dikin. Ji ber ku komplo di şexsê Rêber Apo de mirovahî hemû dixwaze têk bibe. Ji ber ku Rêber Apo mêjiyê mirovahiyê ye, hebûna mirovahiyê, mirovahî bi xwe ye. Bi rastî dewletên hegemonîk bi destê dewleta Tirk û îqlîmî dixwestin Rêber Apo tune bikin û yanî berxwedana ku milet daya nîşandan û komplo ku li hemberî serokatî û li hemberî Rojhilata Navîn hate meşandin di şexsê Rêber Apo de dixwestin bimeşênin. Lê em ê ji wan re bêjin hûn negihane komplo xwe. Çiqa hûn komplo nû dikin ema li hemberî wa berxwedanî û îrada gel xwe bêtir xurt dike. Ji ber ku gel û û berxwedan pev re dimeşî, gel û Rêber Apo jev qut nebûye, erê Rêber Apo cesedî di girtîgehê de ye ema fikrê Rêber Apo hir e. Ji ber ku em ser jiyana Rêber Apo em jiyan dikin. Em li ser fikr û rêber fikr û felsefa Rêber Apo em xwe perwerde dikin û em welatê xwe Rojhilata Navîn bi temametî niha bi rê ve dibê. Rojhilata Navîn fikrê Rêber Apo li her derî bela bû. Heta derbasî Ewropa bû. Hûn li ber çavê xwe dibînin bê hevalê Kurda, hevalê fikra azad, Hevalên Rêber Apo ê biyanî ê umemî bê çiqasî bi fikra Rêber Apo ve girêdayî ne. Kesî xwe ji bo enbiya xwe neşewtandiye. Ama xelkê xwe ji bo Rêber Apo, jinan xwe ji bo Rêber Apo xwe şewitandin. Elefterya xwe ji ber Rêber Apo dayikek bû, xwe ji bo Rêber Apo xwe şewitand. Heval Viyan ji bo ku komplo binpê bike û bilindkirina çalakî bedena xwe da ber agir. Got, Rêberê min, heger tiştek heba himnê hê bêtir kiriba. Yanî Rêber Apo mêjiyê mirovahiyê ye. Ji ber ku her kes aniye ber gel hev, Kurd û Ereb û Siryan, her wiha Umemî, Ewropî, yanî çi kesê bêje ez aştîxwaz im, di fikra Rêber Apo de azadiya xwe nas kiriye. Ji ber wê jî êdî gel diherikê wekî pêlên avê, pêlên deryayê behrê. Azadiya Rêber Apo digerê. Ji ber ku Rêber Apo kesayetekî îdeolojîk e, kesayetekî dîmoqrat e, her keskî tênê ber hev dideynê. Yanî Birêz Rodîn wan dewletên komploger hesabê çi dikirin û rastî hesabeke çawa hatin? Yanî Rêber Apo berxwedaneke çawa di zindanê de meşand? Kesê ev kesê ku Rêber Apo bi bi komplokî mezinî navnetewî çêkirin, ama Rêber Apo yanî Bernamicê wan î sedsale hemû pûç û vala kir. Ji ber dewletên hegemonîk ev dewletê ku Rêber Apo girtin bernamicekî wan î mezin hebû. Dixwestin îrada jin, îrada ciwana gel hemû parçe parçe bike di bin eğîtima xwe de, di bin sîstema xwe de wa bihelêne. Ema Rêber Apo laşekî mirî zindî kir. Yanî îrada gel, îrada milet, îrada jin, îrada ciwana her kes kî îrada wa da wa. Yanî bûne xwedî îrada, bûne xwedî quwet ku karibin xwe xwe bi rê ve bibin. Ji ber dewletên hegemonîk di nav de dewleta Tirk û dewletên îqlîmî ê derdorî Rojhilata Navîn ê Kurdistanê taybet Kurdistan yanî li ser vî qewmî li ser vî gelî gelekî tiştê herî xirab dikirin. Ema Rêber Apo tiştekî xwezayî, heyatekî xweş, jiyanekî komînal da meşandin. Yanî tebeqe nîne. Yanî bêje ev wela desthilatdar e, ev însanekî xwe li ser pişta feqîre ava bike nîne li cem fikrê Rêber Apo. Kurd bi kurdê xwe, ereb bi erebê xwe, suryan bi suryanê xwe, her keskî bi ol û dînê xwe, her keskî bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi exlaqê xwe di vê xakê de jiyan dike, di vê herêmê de jiyan dike, di vî welatî de jiyan dike. Ji ber wê li ji fikrê Rêber Apo ditirsin. Ji ber ku Rêber Apo fikrekî azad î hur î, îdeolojî ye. Yanî li hemberî li hemberî dewletên hegemonîk desthilatdarî û berxwedanîkî yanî xwezayî tê meşandin. Rodîn ev dewlet tenê bi komployê bijin projeya xwe bi dawî nekirin, komploya xwe bi dawî nekirin. Ev sê sal in jî agahî ji Rêber Apo êdî bi carekê ve nayê girtin. Yanî tecrîdeke giran li ser Rêber Apo tê girtin. Ne parêzer ne malbat jî ev sê sal agahî cê nayê girtin. Em çima vê yekê girantir dikin yanî? Dewletên hegemonîk ji xwe projeya wan neçûye serî û naçê serî jî. Ji ber ku milet êdî şiyar bûye û fikrê Rêber Apo û komplo bela bûye li her derî. Her keskî rastiya komplo nas kiriye. Ji ber ku Rêber Apo me got nav axaftinên xwe de kesayetekî ku her kesî li hevdu kom dike ya di duwa Yanî dikarin îro Rêber Apo derxin. Wê ji ber xwe re metersîkê dibînin. Dikarin îro Rêber Apo derxin ama ji bo xwe metersîkê herî mezin dibînin tecrîdê giran dikin. Agahî nayê ji Rêber Apo. Ji ber ku Rêber Apo demê ku agahî jê tê çareseriya hemû mirovahiyê didê dest. Didê wan. Dibêje hûn ê wilo xwe birêve bibin, hûn ê wiha bikin, wilo bikin, wilo bikin, wilo bikin. Ji ber ku bernamicê dinyayê Bernamecê Rojhilata Navîn taybet li cem Rêber Apo ye û mifta çareseriyê li Îmralî ye. Ji ber wê jî ji Rêber Apo ditirsin û tecrîdê li ser tecrîdê giran dikin. Ji ber ku Rêber Apo dibêjin welatekî azad û welatekî demokrat. Kurdistaneke azad û Sûriyeke demokrat. Kurdistaneke azad, Tirkiyeke demokrat. Kurdistaneke azad yanî Iraq û Îraneke demokrat. Dixwaze vê çê bike. Ê ew ji fikrê Rêber Apo ditirsin. Ew ditirsin ku ku gelên wan jî werin derbasî fikrê Rêber Apo û gelê wan derbas bûwe jî. Bila baş zanibin. Bila Ewropî baş zanibin. Bila Tirk baş zanibin. Bila Iraqî baş zanibê. Bila Îran baş zanibê ku êdî gel fikre nas kiriye. Zarokê heft salî Heta îxtiyarê 70 salî dibêje em bi fikra Rêber Apo û Rêber Apo qedera me li nîşanî me kiriye. Rodîn dawiyê divê yekê ji te pirsim, ji bo azadîkirina Rêber bi awayekî cesedî erkekî çawa dikeve ser milê me rode? Nexasim jin, nexasim xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ku îro bi fikr û felsefeya Rêber Apo xwe bi rê ve dibin, banga te ji bon Kurdistaniyên li Ewropayê û her çar perçeyê Kurdistanê çi ye? Ji xwe em wekî Hereketa Jin Kongra Sar em deyndarê Rêber Apo ne. Ji ber ku Rêber Apo jin kire jin. Jina ku ji tarîtiyê anî ronahî, ji koletiyê anî azadiyê. Wekî Hereketa Jin Kongra Sar em ê li ser piya bin. Yanî pêvajo li fermandarê xwe digerê û em divê li gorî merhelê bê çawa tê xwestin û merhele çi ji me dixwaze em bikin. Niha weke yanî em bêjin hevalên me bernamecê wan î herî esas azadiya Rêber Apo ye. Panêla li dar dixin, konferansan çêdikin, nama digirin, yanî çalakiya dikin, semîner, meşên mezin, daxuyanî, pirtûka Rêber Apo ji destê wan nakeve dixwînin, fikrê Rêber Apo azad dikin, bela dikin. Yanî projeya me nî esas ev e. Ama di milê siyasî, di milê îdeolojî de divê em gavê herî mezin bavêjin. Ji ber ku pêvajo niha siyasî tê meşandin. Taybet Rêber Apo. Divê Rêber Apo bi rengekî siyasî di dadgehê yanî dadgehê Ewropî, dadgehê dinyayê Rêber Apo bi rengekî demokrat werê dadgeh yanî îfadekirin. Rêber Apo ji bo hemû mirovahiyê dike, ji bo azadiya jin dike, ji bo jin zanibê çawa xwe bi rê ve bibe û jin soz daye rêberê xwe. Rêberê ku ew ji wê tarîtiyê derxist anî azadiyê ama bi rengekî demokrat, bi rengekî îdeolojî. Gelek spas ji bo te. Ez dikarim nuqtekî bêjim banga me ji bo hemû jina, jinên Ewropa, jinên Rojhilata Navîn, jinên Ereb ê ku niha dibêjin Rêber Apo qaidî, serokê min e. Em hemû xwedî Rêber Apo derkevin. Ji ber ku Rêber Apo dibêje sedsala 21 a azadiya jinê em jî wekî hereketa jin Kongra Star em bêjin serokê min sedsala 21 a wê azadiya te bê, azadiya jinê bi azadiya Rêber Apo re bê. Heta Rêber Apo azad nebe jin azad nabe. Ji ber ku Rêber Apo rihê jinê ye, di jinê di dilê jinê de jiyan dike. Gelek spas ji bo te saet xweş bê. Silav. Merheba yadê. Merheba ser sera ser çava bi te û bi temaşevanê hêja hemdima. Çawa yî tu baş î? Sax bê spas min baş bim. Em dikarin te nas bikin destpêkê? Muna Farûq wek jinekî ji bajarê Qamişlo. Baş. Yadê Muna îro 15 Sibatê ye weke îro beriya 25 salan komploke navnetewî li dijî Rêber Apo hate meşandin. Di encamê de Rêber Apo dîl hate girtin ev 25 sal in jî di zindanên de ye li ber xwe dide. Yanî wan dewletên komploger armanca we çi bû, çima Rêber Apo? Destpêkê jî wek ku ew roj gotên bîra me ji ber wek jinekî bi rastî jî wek me ew roj yanî wek em dibêjin me ew roj jiyan kirin. Me ew êş saet bi saet dişopand. Bi rastî êşek mezin bû, şermezarkirinê jî û vaqa tişta jî derbas bû. Êşa herî mezin ku mafê mirov e, saziyê mafê mirov e hemû çik em bêjin hemû bajar, hemû dewletê ku bi mafê mirov ban dikin destê wan di vê komployê de hebû û ev komplo pêk anîn ji ber ku demokratiyê naxwazin, wekheviyê naxwazin ji ber ku Rêber Apo, felsefa Rêber Apo a ku pê bang dihat bangdan dijî hemû mesalihê wa bûn, dijî hemû destkeftiyê wa bûn ji ber vî tiştî ev muamere giştî destê dewleta giştî tê de hebû û ev muamere ser ne ser şexsê Rêber Apo tenê de bû ser şexsê miletê Kurd timamî bû ser hemû pêkhatiyê ku ser li Rojhilata Navî dijîn ji ber ev felsefa ku dihat vakirin ji hemû ji pêkhatiya hema re bû ji Kurda re bû ji Ereba re bû ji hemû pêkhatiyê ku ser vê axê dijîn. Yadê di heman rojê de gelek caran dewleta Tirk di roja ku Rêber Apo hatiye girtin biryarên darvekirinê dane fermandarên Kurda di heman demê de bûyerên nexweş li devera me meselen êrîşa pêk tînin, gefa pêk tînin her dem nêzîkî vê rojê dibe yanî çima dixwazin nameyekî çawa her dem bidin me bi vî rengî? Ew dixwaze nameyî daîmen ez hazir im û ez dagirker im û ez ti carî dev ji we bernadim wek miletê Kurd hûn çavê xwe vekin. Ew bi xwe nizanê ino ev miletê ku bi felsefa Rêber Apo hat girêdan, ev miletê ku ji heya ana li ber xwe didê ne wek miletê Kurd wek pêkhatî wek hemû tewafê me yên li mentiqê de ti carî ji wê ji berxwedaniya xwe danakevê û ji xwe wek jin dîsa jî em dibêjin em di Yanî çi qasî ew êrîşê xwe xurt dike dixwaze daîmen vê bi bûneya 15 Şibatê dîsa bînê bîra me daîmen em em ser serê we re ne û em dixwazin em ê dagirkeriyê bikin. Em jî dibêjin bi dirûşima jin jiyana azadî em ê jî li ber xwe bidin û em ti carî vî tiştî qebûl nakin heya em serokê xwe di nav xwe de azad nebînin. Edê hûn nerîna te di hîna komplo li ser yan jî li dijî gelê Kurd berdewam e nexasim ku ev sê sal in tu agahî ji Rêber Apo jî nayê girtin êdî di bin tecrîdeke giran de derbas dibe. Bi rastî jî ew dixwazin komplo hîna girantir bikin ji ber bi dîsîplîna û bi va tişta dixwazin dîsa tecrîdê bêhtir bikin ser Rêber Apo. Em dibêjin dîsa jî ino ev dîsîplînê û bi qanûnê dîsîplîna ê ku nayên qebûlkirin di mafê mirova de ê ku neqanûnî ne ê ku ti mafa naparêzin. Yanî em dibînin di vî tiştî de jî hemû sazî û muesesatê mafê mirova çavê xwe girtine û ti carî jî Yanî em dibêjin dîsa nû ti bersiv nehatiye dan ji spîtî ji kes ji vaqa tişta ji ber vî tiştî jî me jî bersiva xwe da doh wextê ku me daxuyanî hat dan bi navê Însiyatîfê Gel nû em ê îmzaya bidin pêk kom bikin ji bo ku em dîsa jî dawa xwe bi nû bikin em dîsa jî ji pişt rêberê xwe venagerin. Heta ku em wî fîzîkî di nav xwe de azad nebînin. Baş e, yek ji berhemên fikr û felsefeya Rêber Apo îro ro li vir avakirina Rêveberiya Xweser e. Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê xwe bi fikr û felsefeya Rêber Apo xwe tenzîm kiriye, xwe birêve dibe. Em wek xelkê vê derê em erkekî çawa dikeve ser milê me ro ke em xwedî rêberê xwe derkevin, nexasim jin him jî Kurdistaniyên her çar perçeyên Kurdistanê û Ewropayê. Gerek e em xebateke çawa bikin Da ku em rêberê xwe di nava xwe de azad bibînin. Destpêkê de wextê ku em dest bi xebatê bikin rastî jî gerek em parastina va destkeftiyê xwe bikin, em bibin wek hêzekî di pişt va destkeftiyê xwe a sereke rêberiya me yê xweserî em bibin piştgirî jê re. Û em ê dîsa jî em dibêjin heya dawî jî em piştgirin jê re wek jin. Ji ber vî tiştî em dibêjin hemû jinê me yê Ewropa û em dibêjin ji hemû jinê li hemû cîhanê em dengê xwe digihînin wana ku bi miletê ku azadîxwaz re bin ne bi miletê yanî ne em bêjin bi dagirkeriya re bin. Ji ber em wek miletêk azadîxwaz in, em wek miletekî demokratiyê dixwazin ê ku ji felsefa Rêber Apo bi rastî jî me vexwariye wek çemekî wana dixwest bi rastî komplokera nû Rêber Apo dîl bigirin dûrî milet xin ew nizanin ku Rêber Apo ew xurfa ku tê de bû kir wek camîakî kir wek unîversîtikî ev qa berhemê ku gihane me ji xwe yek jê jî ji esasiyatê jinê in û em wek em bêjin wek me dest pê kir ji çalakiyê xwe xwendina paraznamayê serokatî û em dixwazin miletê me gelê me hemû cik jî va paraznama bixwînin bigihin riya azadiyê û karibin nû xwe azad bikin, bigihin demokratiyê. Saet xweş yadê Mûna gelek spas ji bo te. Ser sera ser çava ji we re ji te me. Merhaba ji te re. Ser çavê min kek xêrê. Çawa ye bo tu baş? Sax bi Xwedî ser razî be. Em ê karibin te nas bikin. Ez Helîmê Eko me. Bajarê Qamişlo. Ya bo Helîm mijarê me derbarê komploya navnetewî. Yanî 15 Sibata 1999 de Rêber Apo bi komployeke navnetewî hate dîlkirtin û ev 25 sal derbas dikin. Ji xwe di vê komployê de jî Rêber Apo berxwedaneke bêhampe daye meşandin. Em nas bikin ev komploya armancê wê çi bûn? Çima Rêber Apo dixwest di kesayeta wî de çi bikin? Bi rastî ev komplo bi rengekî hûnandî ji heme ew îstixbaratê dewletê ê hegemon ê girêdayê modalîzma kapîtalîzmê nexwestin Rêber Apo ew fikrê wî di şexsê gelê Kurd de Dixwestin di riya Rêber Apo de gelê Kurd bê pehr bihêlin, bê nasname bihêlin, bê dîrok bihêlin. Eynî wê wek wan şoreşê 28 şoreş derbas bûn, tim û tim serkirdeyê wê, berpirsyarê wan şoreşa tim û tim di wextê digiyan qonaxekê ge ge mafê azadiyê bibînin bi dest bixin, tim û tim serkirdeyê wan wan şoreşa digirtin, ew darve dikirin, ew tune dikirin. Şoreş dawî dibû. Dawî dibû. Lê berê wê tu em hebkî vegerin wilo tu dîroka Rêber Apo fikr û ramanê wî paradîgma Rêber Apo binere ew sîstema a hegemon a ge serweriya wê li cîhanê giştî dike ji xwe modernîzma kapîtalîzmê ye. Ji bo çi Rêber Apo kirin hedef ji xwe re ji ber ge nas kirin Rêber Apo fikr û ramanek li ba wî heye gelekî şiyar dike. Ew gelaya şiyar dike bi alî Wek vî edalet, demokratî jiyanek hevbeş nav gelê him Kurdistanê de him gelê Rojhilata Navîn de ge ew proje ge her bi pêş dide re. Sîstema modernîzma kapîtalîzmê siyaseta wê a hegemon a li ser li van herema destlatdariyê dike ew maf jê tê stendin, kêm dibe, qels dibe. Ji bona wê nexwestin ev kesekî zane miletekî fêrî zanebûnê zanistê bike gi di herema Rojhilata Navîn de bibe xwedî maf û ew destwerdana wan dewletê hegemon ê gi di ser heremê gi dewlet û dewletoka çêdike ê netew netewperest çêdike ji bona wê nexwestin ew ew maf ji destê wan bê bê derxistin ji bona wê ew komplos çêkirin bi taybet Brîtanyayê, Emerkayê, Îsraîlê ev ê ê sereke ne ê gi bi girtina Rêber Apo mijûl bûn û destek ji ber ge ewana nexwestin gi gi Kurd dîsa bibin stato di herema him Rojhilata Navîn heremek zengîn e bi xêr û bêrê xwe cografya, ciyosiyasî, ciyopolîtîk hemû tiştê xwe de. Ji bona wê nexwest ge ge miletê Kurd dîsa bibe wek dibê bibe serkêş û ê vî van gelê di herema Rojhilata Navîn jiyan dike û Kurdistan jî wê bike mafê xwe gelê wê gelê Kurdistanê gelekî Xwedî çand e, çandek dîrokî bi hezarê salayê ji ber ku çand ji vir dest pê kir, ji Mezopotamya dest pê kiriye. Nexwestin ev fikraya bela bibe ji bo xatirê ew berjewendiyê wan. Bi girtina serokê vê fikrê, te dît te got şoreşê Kurda girt serokê wa digirtin ew fikre ew şoreş bi bin diket winda dibû hew. A Rêber Apo çawa bû? Bi girtina wî fikra wî çawa bû? Ez dibêjim wê poşman jî bûne. Û ji girtina wî ez dibêjim bêtir milet pêv hat girêdan. Ji ber ku dema zanistek hebe, pradîgma hebe, fikrek hebe di hundirê kesayet cemawerê Rêber Apo di gelê Kurd de. Dema ev fikir hatibe belakirin gelê Kurd jî nas kir ku ev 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 serok madem 25 sala girtî ji bo çi girtî ye? Parêzer narin cem, malbata wî narin cem ev sê sal. Yek bifikire, tu zarokî biçûk ir bêje, tu bifikire çima kes nare cem, çima nayên here cem, xelas wate wateya wê xuyanê dike. Ev ev serok xeterîk e li ser wan kesê zalim, destledar, ê sermayedar, ê ji bo bazirganiya xwe di Rojhilata Navîn de bi taybetî li herêma Rojhilata Navîn xêr û bêr tê dipirin, naxwaze kesekî zane gi Li erdê gel şiyar bike, zane bike. Naxwazin. Ji bona wê naxwaz yek agahî ji Rêber Apo bigihê gelê wî ji bo gava bavêjin pêşerojê de wekhevî û edaletê Rojhilata Navîn çêbikin. Baş. Îro bi sedhezaran xelk li pey fikr û felsefeya Rêber Apo ye. Yek ji berhemên fikra wî jî avakirina rêveberiya xweser û biratiya gelan li deverê, Kurd, Ereb, Siryan, em bi hev re jiyan dikin bi awayekî wek hev û demokratîk ji xwe mafê jinê jî li devera me bûye wek mafê zilam. Yanî ez wê yekê bipirsim yanî em weke xelkên deverê, weke Kurdên her çar perçeyên Kurdistanê, weke Kurdistaniyên li Ewropayê dost û hevalên wan ji bo azadiya bedenî a cesedî ya Rêber Apo Çi erk dikeve ser milê me ku em bikin Apê Helîm? Ji xwe ji dehê mijdarê dest pê kirin. Sazî, dezgeh, hinek dewlet, akademsyen, kesê rewşenbîr, dîroknas bi seda ev sazî wek însiyatîf yanî ji bo Rêber Apo heme hewldan didin. Heta deqa niha pir pir û ro bi ro fire dibe. Ew însiyatîf bilind çima di ber ge Rêber Apo proja wî proja wekhevî û edaletê ye, demokratiyê ye. Proja wî tişkî xeter tê tune. Proja wî ji bo mafekî misoger bike ji çi kesê bindest re. Kesê demokratîxwaz ne şert e kurd be. Xiristiyan be, ereb be, tirkuman be, çerkez be heta ê nav Dewletên Ewropî hene kesên bindest in bi rastî fikrê xwe ne azad in. Ji ber Rêber Apo bûye mîmarê fikr û raman ê azad, kesekî kesayeta azad e. Ji bona wê hewldan dibin wê pêşerojê de ji xwe pêşa me şibat e, rojên reş pêşa me ne, rojê hatin girtin, em berdewam in. Du însiyatîf ba me hebû li statoya a 12 Azarê. A şehîda 12 Azarê a şehîda Qamişlo bû û rojane wê wê li Ewropayê û li heme kolana wê meşin girsayî wê çê bibe ji bo ku em misogerkirina azadiya fîzîkî a Rêber Apo. Em misoger bikin, ji bo wî azad bikin nav gelê wî de, ge em herêma Rojhilata Navîn ew cê çareseriyeyî bi rastî Rêber Apo wê bibe cê çareseriya pirsgirêka gelê Kurd, bibe cê çareseriya pirsgirêka gelê Filistînê, gelê herêmê. Ev nakokî û şer û destwerdana dewletê hegemon ê di riya van dewletê ê modernîzma kapîtalîzmê ê tim û tim qetil'ama tim û tim mafê xwe misoger dikin di wan welata de tim û tim ji bo bazarganiyê qetil'ama bi serê mileta tînin. Em ê wê Rêber Apo bibe bibe kelemek li pêşa wan siyaset û polîtîka a wan dewletê ê hegemon ê di herêma me de tim bi kuştinê bi qetil'ama tîne wê Rêber Apo li pêşayê bisekine wê bê li jiyanek hevbeş edaletê de mafê jin misogerkirin mafê xort Kar û xebat kirin ji bo pêşeroja Rojhilata Navîn tevayî. Gelek spas ji bo te. Ji bo we jî. Saeta te xweş. Mala te ava. Spasiya hemû karmendê Rojava TV dikin. Spasiya we dikin. Sağ be. Belê bînerê bernameya Dorbîn ev bû gera me de di nava hemwelatiyên deverê de wan jî behsa komployê, armancên wê û bi Rêber Apo xebatekî çawa daye destpêkirin yan jî kiriye da ku doza gelê xwe herdem bike dozeke navnetewî ji bo vê yekê ku hatiye dîlgirtine 25 sal e berxwedaneke bêhampe dimeşîne. Li vir jî rêveberiyek hatiye avakirin bi fikr û felsefeya Rêber Apo çawa Xwedî wê lê derkevin, bangê wan ji her kesî re hebûn. Di diyawê de jî me dixwest em Însiyatîfa Parastina Rêber Apo bînin. Di vir jî parêzer Mihemed Emîn Neîmî, hevserokê Însiyatîfa Parêzerên Sûrî ya Parastina Rêber Abdullah Ocalan bi me re amade ye. Birêz Mihemed Emîn em di serî de spas dikin te dema xwe ji bo me veqetandiye. Ev 25 sal di ser komploya navnetewî ya li dijî Rêber Apo de derbas dibe. Wek hûn weke însiyatîf ji bo vê yekê Di aliyê hiqûqî de bi taybet çi dibêjin? Spas, em jî ked û xebateya we pîroz dikin. Em weka parêzerê Însiyatîva Parêzerên Sûrî ya Parastina Rêber Abdullah Ocalan em erkê xwe gelekî giran dibînin ji ber ku binpêkirinek nemaye ku dewleta Tirk di bara Rêber Ocalan de pêk neaniye. Ji destpêka wê ji dema ku kir ku ev komplo bê hûnandin û bê pêkanîn ser asta cîhanê tev de û çilo bû sedem ku Rêber Ocalan ji Sûriyeyê derket, ji Rojhilata Navîn derket ji bona aştiyê biparêzê û parast û hêviya wî hebû jî bi nerxê cîhanî ve yê giştî ve, bi nerxê zagonî ve ku mafê mafê penaberiyê bidinê de. Mixabin tev de nedayne ji ber ku tev de ketibûn vê komployê de ji Yunan bigire, em ji Yunan bigirin ta ku em bi Nîrobî re derkevin, Kînya re derkevin. Em weke parêzer vê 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 pirsgirêka Rêber Ocalan dibînin ji destpêka wê revandin sûcekî herî giran bara zagonê navdewletî de, bara çi tiştê girêdayî bi mafnasiyê ve û ew darizandina ku çêbû jî di bara wî de Ew jî weke şanokî bû. Ew jî ji dervî pîvanê zagonê navdewletî ta dervî pîvanê zagonê hundirînê dewleta Tirk. Erê dewleta Tirk zagonê wê na ji dervî pîvanê zagonê navdewletî ne û dijî hevpeymana Viyenê ya sala 1968 a dijî wê ye jî. Lê mixabin dijmin e, neyar e. Bû dadwer jî di bara Rêber Ocalan de û darizandin kir û hem neyar û hem dadwer. Yanî ev jî weke prensîpekê li gor pîvanê hundirîn û li gor pîvanê zagonê navdewletî çênabe. Tişkî sûc e, sûcekî gelekî giran e. Em ji ser vê jî disekinin, em ser kar dikin. Dûvre ew dema ku Rêber Ocalan dîl hate girtin û hat revandin û ta ku hate darizandin û dûvre xistin Imra xistin wê girtîgeha herî gemar û qirêj ya ya navê wê ne herî Herî reş li ser li gor pîvanê zagonê navdewletî ji dervî pîvanê zagonê navdewletî ye. Xistin wê zindanê de ji wê demê ji destpêka ku hat revandin û ta niha em tê ev xula em tê de ev dema em tê de. Ev tev de pê eşkence hatiye pêkanîn di bara Rêber Ocalan de û nexasim ev ji 25 heyva Avdarê de ji sala 2021 ta vê xulam tê de Rêber Ocalan nebedî ye. Ev jî nebedîbûna wî jî ev jî sûcekî gelekî giran e. Dibêjin didine xuyakirin dibêjin ev cizayê disiplîn mixabin yanî yekî û yanî dewletekî weke dewleta Tirk bara Rêber Ocalan de bibînê pîvanê disiplîniyê ev jî cihê ne hema yanî şermezarî ye ev na jî sûcekî gelekî giran e. Rêber Ocalan ser asta ku hinek bên Pîvanê disiplînê jê re deynin ji ber feylesûfek e. Yanî tu ji feylesûfekî re nabêjî çilo rabe û rûne û raze û bixwe û vexwe. Her tişt ser mafî tev de tune bûye. Yanî nikarê ne pêwendîkê bikê, nikarê ne li televîzyonekê guhdar bikê, ne li radyokê guhdar bikê, ne oksîjenê bistênê. Yanî çi tiştê girêdayî bi jiyanê ve û girêdayî mafê jiyanî jiyanê ve gor pîvanê zagonê navdewletî ser Rêber Ocalan birîne û ev nebedîbûna wî ev bû sih û sê meh em berê me ev niha diketin heyva sih û siya de tiştekî em ser Rêber Ocalan nizanin ev jî sûcên herî giran in dijî mirovahiyê ne. Yanî ne dijî kesayetiya Rêber Ocalan tenê yan jî dijî gelê Kurd tenê yan jî dijî gelê bêmaf û yê ku hêviya wa di Rêber Ocalan tenê de heye ne dijî wa tenê dijî mirovahiyê giştî ye. Li gor pîvanê zagonê navdewletî taybet li gor xala heftaya sîstema Roma sala 1998 de ev jî sûcekî gelekî giran e. Lewra em jî weke parêzer em însiyatîfa parêzer a Em jî hatine berê karên kesayetî me dikir ema em jî hatine rêxistinkirin ji sala 2021. Ez behsa xebatê we bikim. Yanî ana win weke însiyatîfa parastina Rêber Apo bi taybet vê salê xebatên we bi çi rengî hene û xebatên bi çi rengî, çalakiyên bi çi rengî birêve dibin? Gelek kar û xebat heye. Kar û xebatin hatine kirin û kar û xebat hene dema pêş de bên kirin û destpêkê di sala Çûyî kar û xebatekî gelekî yanî giran hate pêkanîn, konferansekî mafnasî yekem ser asta Sûrî çêbû, ser asta Rojhilata Navîn jî û dikarin bêjin ser asta cîhanê tev de çêbû. Bin dirûşme ya dirûşma binpêkirina mafê binpêkirina zagonê navdewletî di bara pirsgirêka Rêber Ocalan de û mafê Rêber Ocalan di dadmendiyê de. Ev konferans hate pêkanîn û ser çar mijara Ev konferans hate pêkanîn. Mijara sereke jî ev komploya navdewletî, ev komploya gemar û qirêj e ku di bara Rêber Ocalan de û di bara gelê Kurd de, di bara çi gelê bêmaf de hate pêkanîn. Çiqa me da xuyakirin heta kîja li gor li gor pîvanê zanistî yê girêdayî bi zagonê navdewletî de, li gor pîvanê mafnasî hate Hate şîrovekirin, hate analîzkirin û hate zelalkirin zagonê navdewletî çilo hatine binpêkirin pirsgirêka Rêber Ocalan de weke mijarekî sereke bû û mijarê sê mijarê dî jî hebûn li ser pênasiya pênasî ji rêveberiyê re têdigihîn ji rêveberiyê re tuvre jî ser tiştê girêdayî bi tunduristiyê ve. Tunduristî li gor pîvanê zagonê navdewletî, tunduristî li gor zanistî. Kampanyeke imzekirina dayê destpêkirin. Ev jî wê bi çi rengî be, girîngiya vê yekê çi ye? Bi kurtahî bidê ji ber ku dema me tune ye. Ev jî bi alîkariya her du însiyatîva, însiyatîva Sûrî ya ji bona azadiya Rêber Ocalan ya ku hatî damezrandin sala nehê heyva deha de, sala 2019 de û bi însiyatîva parêzera ew jî hatiye hatiye darizandin. Çardeh heyva 2021 de bi hebûna va her du însiyatîva û bi alîkariya va her du însiyatîva ev însiyatîva gel doh dest gava yekem avêt bi daxuyanînekê di vê daxuyanînê de ev jî wek daxuyanîn weke namekê ji Konseya Encûmena Ewropî ya Giştî re ev ev name girêdaye bi imzaya ve imze jî duh piştî daxuyanîn hate Ragihandin li stada Qamişlo ya 12 hezarên Qamişlo hate ragihandin û ji wê xulê de. Piştî hate xwendin û hate ragihandin imza dest pê kir. Ev imze wê ser asta Rojava giştî û ser asta Sûriya giştî bê û wê dest berdewam bike ta roja çarê Nîsanê roja rojbûna Rêber Ocalan. Bi vê çalakiyê re gelek çalakî hene, rojane hene. Ser asta ragihandinê, ser asta nivîskî weke name ji encûme yanî demek nêzîk nêzî 14 ya sê 14 name çûn ji dervî çûn ji dervî Rojava giştî û ji dervî Rojhilata Navîn giştî. Yanî em bêjin bijîşkê bêsînor yan jî xaça yê xaça sor ya ya navnetewî Neteweyek bûyî, CPT, ya Amnistya International yanî ya tê binavkirin Munezemet El-Efw Duwelî ye. Rêveberiya ew ku konseyan jî encûmena mafê mirova ya cihê xwe digirê li Cinevê. Ji serokê wê ku hat hilbijartin demek nû balyozê Mexribê Umer Mamosta Umer Zinêbir ji wî re çû. Qeralê Mexribê re çû ji ber ku Mexrib îsal hate hilbijartin weke weke rêveber weke rêveber hate hilbijartin ji vê konseyê re sala 2014 ji xwe sala 2014 ne slogana wê yan jî dirûşma wê na rûmeta mirovahiyê azadî û dadmendî ji her kesî re. Ev jî hate me jî lewra me ew roj me hilbijart ji xwe re, me konferansa xwe ya mafnasî me li dar xist li Reqayê li zanîngeha Şerq. Zanîngeha Şerq me di wê rojê de roja mafê mirova ya cîhanî me ev konferans li dar xist. Niha berê me li gelek kara ye, li xebata ye demek nêzîk çend roja dîsa Çalakî gelekî giran û biha heye, em pêk tênin û em di şoreşekî şoreşekî mafnasî jiyan dikin, em şoreşekî zagonî em jiyan dikin di bara pirsgirêka Rêber Ocalan de. Ji xwe hûn zanin pêngava cîhanî dest pê kiriye ji deh heyva deha de 2023 de bin di sloganekî gelekî pîroz de azadiya fîzîkî ji bo Rêber Ocalan û çareserî ji bona pirsgirêka kurdî û ev pêngav berdewam e û ev pêngav nayê rawestandin ta ku Rêveber Ocalan, Rêber Ocalan newê rizgarkirin bi rengekî fîzîkî. Gelek spas ji bo te. Spas ji we re jî ked û xebata we pîroz dikin hûn here bin. Belê. Belê bînerê me ev hevdîtina me birêz Mihemed Emîn Neîmî re bû. Wî jî behsa Hûnandin û girtina Rêber Apo kir, armancê wê kir. Ji xwe di aliyê zagonî û navnetewî de ev veya qet nayê qebûlkirin ku dewleta Tirk vê yekê li ser xwe nasepîne û pêk nayne. Behsa kar û xebatê xwe kirin weke însiyatîf ji xwe konferans, çalakî û her wekî din ji xwe nehê mehê jî Kampanya îmzekirinê li seranserî Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê û dervî welat jî hatiye dest pê kirin. Ew jî heta çarê Nîsanê wê berdewam dike. Roja rojbûna Rêber Apo gelek name ji bo rêxistin û saziyên mafên mirovan mîna CPT û her wekî din hatine şandin da ku doza azadiya Rêber Apo bikin bînerî me. Li vir jî em xatirê xweş we dixwazin heta heftiyeke din bi mijarekî din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.